Qala dawî û heman demê noqta herî dawî yê çeteyên DAIŞ'ê ne. Îro wek nûçegihanên Navenda Ragihandina YPJ'ê me dîsa şahîdiya serkeftinên şervanên YPJ'ê kirin. Îro êdî li vir ne ala tarîtî, ne ala dijî mirovahî, ala aramî, ala serkeftinê ba dide. Em dikarin bêjin ku li Rojava û heman demê de Sûriyê de çeteyên DAIŞ'ê hatine kirin. Sêzdehê Cotmehê saet 12:22 derbas dibe. Em niha li bajarê Girê Spî de ne. Çeteyên Tirk dibêjin ku em di niha wê kêlê de ketine bajarokê Girê Spî lê belê tişteke wisa ne rast e. Şervan di Girê Spî de ne wekî ku hûn dibînin şer û pevçûn di hûn li diqewimin pir giran in. Şervan berxwe didin û dibêne vê bajarê ji ber nagin. Daxuyaniyeke hatiye dayîn ne rast e wekî ku hûn dibînin piştre jî bomba dikin. Bi teyaran, bi obîsa êrişeke giran li vir dikin, dixwazin bajar bixin çemberê de lê belê beramberê vê berxwedaneke pir mezin li vir tê meşandin. Kevin.